Berî 40 sala bahola xwe hildaye û rêya evî welatî girtiye. Ehmed Mistefa ji malbateke diyara Mabataya Çiyayê Kurmênc Efrînê ye û ji Kurdên destpêkê yên Rojavayê Kurdistanê ye, hatiye Holanda. Ew yek ji zêdetirî 300 Kurdên Rojava yên akinciyên evî welatî ye ku tevlî kombûna damezrandina Federasyona Kurdên Sûrî bi vî awayî hatiye binavkirin li Holanda. 1985 ez hatim vir. Li wê demê me tu dezge nas nedikirin ê Kurdî bes Kurdê me û Başûr ji Başûr hebûn li vê derê. Yekemîn dezge li vê derê me ava kir ew bi xwe Komîta Kurdistan bû li Bakurê Holanda ji bo alîkariyê ew kesê direvîn li Başûr ber êrişên Sedam Husên. Pişt re salê 1992 me yekem dezgeha xwendevanên Kurd li Holanda dirust kir. Heger bi destê me were der li Ewropa, li Holanda muhawile bikin ku dewrekî bilîzin ku ew siyaseta Holanda û pêk re jî siyaseta Yekîtiya Ewropa ku dewrekî xwe pozîtîf îcabî hebe li ser li ser Kurdistana Rojava ê baştir bê. Zêdetirî şeş meha ye civîn û hevdîtinên cuda cuda ji bo evê saziyê hatine encamdan. Yek ji endamên komîteya amadekar dibêje ev saziyeke sertaserî Holanda ya gelêrî ya Kurdên Rojava ye. Em dixwazin ku federasyoneke gelerî çêkin. Ev a miletê Kurdê Sûrî ye. Ê Kurd hindrûyê weke te gotî di navbeyna du kevana de Sûrî ye. Em dixwazin ku wî li vir birêxistin bikin. Her ku pêşî me birêxistin kir jê û pê de gava di dû em êdî rêxistinê di nav xwe de çêdikin. Yek xwendekar e, yekî karsaz e, yekê jin e, yekî xwediyê weke dibê kar e, ê weke hev ê tîmê sportê me çêkin. Em dixwazin revenda Kurdê Sûrî li vî welatî bi rêxistin bikin. Xwişk û birayê delal, ev camêr jî yeka ji kesêka xwe hilbijartî li vir şoqî. Ji bo birêvebirina evê saziyê desteyeke ji neh kesan pêk dihêt, bi hilbijartineke sûd ji teknolojiyayê hatiye wergirtin hatin destnîşankirin. Yek ji wan Malvaya 23 biharî ye. Ez dixwazim dengê keç û xorta bim û dengê jina bim. Ber ku helbet em weke Kurd em jin ba me weke em her Kurdek dibên jin jiyan azadî ye. Ji ber vê yekê ez dixwazim ku navê jina hebe di nav Kurda de û ne tenê Kurda di nav dinyayê tev de ji bo ku jin carekê werin pêşê. Digel komîteya birêveber, encûmeneke rawêjkarî û çavdêriya federasyonê jî heye. Ji bo bihêzkirina pira di navbera civaka Kurdî û Holanda de. Zinar Şîno, Rûdaw, Arnhem, Holanda.